Bi sedan welatiyên bajarê Qamişlo derketin xwepêşindanekê ji bo şermezarkirina tecrîda ser Rêberê Partiya Karkerê Kurdistanê Abdullah Ocalan ji layê hikûmeta Tirkiyeyê. Her wiha êrîşên dewleta Tirkiyeyê û komên tundrew yê opozîsyona Sûrî yên girêdayî bi Tirkiyeyê ser kantona Efrînê û herêmên Şehba bi tundî hate şermezarkirin. Îro em hatine vê dekê meşeke ji bo piştgirtiya serokatî ye. Em dixwazin bêjin nameyeke ji bo Erdogan êdî ew nikare roja me tarî bike, nikare serokatiya me çember bike. Em dewleta Tirk şermezar dikin, ew tezîça di ser serokê me dike û em pişta serokê xwe ne. Bi canê xwe, bi malê xwe, bi xwîna xwe em serokê xwe re ne bera dewleta Tirko baş zanibe. Ki Kurd namirin, ki Kurd wê tim hebin. Meşa me ji bo Serok Apoyî, ji bo azadiya Serok Apoyî û ji bo ehlê Efrînê, cemîa Kurdê dinyayê bi ehlê Efrînê re ne û em bi ruhê xwe, bi malê xwe, bi canê xwe bi ehlê Efrînê re ne. Derketine ji bo azadiya Serok Apo em vî şerê wîna ser Efrînê istinkar dikin û em xwedê vî tiştî nin. Ber Erdogan qej bifikire saya xorta û şebabê me. Em ê bi ser kevin û em ê we ji erda Sûrî derxin û qebûl nakin erda Sûrî bimînin. Em îro derketina ji bo tecrîda ser serokatî hatî danîn ev fetraka yanî wek her kes zanê kesek derbasî cem nabe wî nabîne û ji bo piştgirtina Efrînê jî em derketina miletê me yê Efrînê jî em destekê didin wa û alîkariyê em dixwazin bar bikin va meşê em derdikevin û em moralê wa qewîn bikin. Dewleta Tirkiyeyê bi serokatiya Erdogan berdewam e di siyaseta xwe ya dijî miletê Kurd, çi li Bakur, çi li Rojava, çi li Başûr û her wiha dijî mafên Kurda disekine. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.